Li Bajarê Amedê festîvala nasandina Zebeşên Amedê ji aliyê müdîriyeta Çandiniyê ve hat li darxistin. Nûner û serokên saziyan, parlamenter û cîgirê waliyê jî di festîvalê de amade bûn. Çiyest û çar cotyar bi zebeşên ku gihandine û giraniya kîloya wan ve serî li pêşbaziyê dan. Di pêşbaziyê de 39.3 kîlo zebeş bû yekemîn. Cotyar amacê pê dikin ku rewşa Zebeşê Amedê ji ber germaya hêwayê li gor salên borî mezin nebûne û kîloya wan jî daketiye. Zebeşê Diyarbekir mezinbûna ül dünyayê tune sadece el vê coğrafyayê mezin debe îşekî zor tehdeyê îsal ji germê wan ji germê de zêde zebeş mezin nebû. Tabii ki şviya jî öte me dixwast ki îsal belediye jî bi walîlik jî tarım jî vê festivale nav xwe de bi derek mezin derek kêfxweş gelê Amedê olarak batanaya. Di festîvalê de zebeşên kul serwan sembolên Bajarê Amedê cihên dîrokî hatibûn nexşkirin jî hatin nîşandan. Haşpêş û cotyar dibêjin çandiniya zebeşek bi zor û zehmetî dibe. Bi rojan divê bê parastin û kiloya wî jî zêde bibe. İstal Festivala Diyarbakır Zebeşê xwe cî tarîxê Diyarbakır sembolê Diyarbakır min şehrimizin simgesi haline gelen Diyarbakır sadece bizgefta mazın mı çekir Burcu Sebra mı çekir acaba bu yıl kaç kiloyla rekor kırılacak hep birlikte göreceğiz. Gelin zahmet peraxwar melbede ve çem danê kiribu ez Diyarbakır Sur Süngüler köyü melura danê kiribu berde ve çem da yani me pir zahmet peraxwarî sa û 39 kilo 3 gram derket ama sala par daha zêde derket İnşallah sakide em daha zêde derxin. Di festîvalê de pêşbaziya gundorkirina zebeş û xwarin jî hate kirin. Zarok bi hev dûre ketin pêşbaziyê. Hem zarok hem jî cotyar hatin xelatkirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.